Vêrê bazarê nahya Şêladize ye. A bazarê beriya qeyrana darayî û kêmkirina mûçeyê fermanberan, rojane hezaran kesan seredana vî bazarî dikir. Bo kirîna pêtiviyên xwe yên rojane lê niha bazar rêja 80 sedê ji xelkê kêm bûyne. Beşeka zor a kerestên xanê û navmalê li dikanan de beref expirê diçin. Û eger jî kêmkirin û gîrûkirina mûçeyan e. Vê yekê dukandar dilgiran kirîne. Xwedê tesîrê gelek e. Tesîrê ew e yanî hev xwe ser nedana mûça ev e her şeş heyvê carekê maaşekê ten. Ji wî maaşê jî yê kiriye nîv delay tesîya li bazarê kirî. Hemû bazar bi êkcarî nîne. Berî nike xte ratib tatin sîka baş bû bazarê xweş bû bes nike piştî ratib nayê nedan sî gelek û demirî yanî tiştekê gelekî me dikana ve û midewê servet çît û sî gelek sista. Xwedê haliyan piştî ratib kêm qet'a bû ne qet'a bû bes piştî kêm kirê taban tesîr bazar dikevî çunkî aglebet bazar û sîk li ser ratibet xas pêşmergane muwazzefane seydane yanî ya bi sura amme. Ca piştî eydê jî teqrîben manê fetreyeke dirêj e ratib nedane. Bazar gelekî zayıf bû û hema teqrîben eşîmê me te heman deke hema îcarê dikanê xwe derê xinekê yê tu bi xwe nebin yanî dê zererê kin. Roj bo roj şîviyên hewlatiya bi asayîbûneveya jiyanê berefnemanê diçît. Wê dî geşnewê re dê ku beşeka zora xelkê dest bi firotina samanên xwe dikin da ku jiyara xwe pê derbas bikin. Îsam Abdurrahman, Gelî Kurdistan, Nahya Şêladizê.